Lê ema gava em behsa Kobanê dikin, jixwe dorpêç e, heta niha ti xalên lihevkirinê nehatine cîbicîkirin. Yanî heyîn wekû berê ye. Ji bilî em bêjin xaleke hevbeş li Rojavayê Kobanê li gundewarê Şêxler di navbera asayîşa me wekû Rêveberiya Xweser û Hêza Ewlekariya Hundirîn ya Hikûmeta Veguhêz ya Şamê hate avakirin ku bi rengekî hevbeş yanî endam tê de hazir in. Ji bilî wê tiştek hetanî niha nehatiye cîkirin. Di heman demê de ambargoya li ser Kobanê, çembera li ser Kobanê hîna berdewam e û em bêjin pêdivî, pêwîstiyên jiyanê pir bi zehmetî derbasî Kobanê bin, di rêyên qaçax re bi em bêjin pereyên biha eger ku peyda bibe. Yanî şîrê zarokan derman e, em bêjin sotemenî ye, cûreyên xwarinê ne, pêdiviyên yanî her pêwîstiyên jiyanê îro Kobanî bi hewceyê ye.